Silav û rêz hevalê têja birêz mangirtina yan xwe girava birsîbûnê ya mamosta û fermanberên Silêmaniyê kete di roja şeşê de destxweşiyê li wan dike bi rastî karek û xebateka geleka mezin e dijî vê desthilata gendel ev mamosta û fermanbere yê çûn girava birsîbûnê ya saz kirî bin çadirekê Silêmaniyê ji ber ku miaşê mamosta û fermanbera Ne bes yê twanêt hemî Kurdistanê nehatiye dananê. Nêzîkî 21 miaşêt fermanbera yên hikûmetê, nêzîkî 17 miaşêt jêbirî yên lev hikûmetê. Taban eve hemî Kurdistanê vedigirît. Bo min zûra seyr û ecayîb e. Mamosta fermanberê devera Behdîna bêdengî hilbijandî. Bi rastî eybeka mezin e, bi rastî şermeka mezin e. Ji ber ku mafê hewe jî hatiye xwarinê. Ji ber ku miaşê hewe jî nahête dananê. Bila bes çavê hewe li Silêmanî nebî. Divêt hîn jî rabine ser xwe. Hîn jî nerazîbûna xwe beramber vê desthilata gendel diyar kin. Bêje ka miaşê di me. Yanî eger çar mamosta, pênc mamosta bi çend xîvetekê danin. Dê çi qewimît? Gelek gelek dê hewa girin. Gelek gelek dê hewa girin. Yanî yê dîfaê ji mafê xwe neket, dîfaê ji mala xwe naket. Yê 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 ew cüret nemî bêjtin kanê miaşê min ev ez çend heyvehî nedene min, sibehî bihên dê zarokê te ji te wegirin tu newêrî biavî. Te dene beşek xwe yê ser cayê tu newêrî biavî. Vêca ez daxwazê dikim mamosta fermanberê Duhikê Rabine ser xwe û beşdarî vê girava birsîbûnê bikin ji ber ku Encûmenê Sertaseriyê Mamosta û Fermanberan Kurdistanê biryara dayê roja duşembî ku li Hevlêrê û Duhikê ji bê dest rast dan. Hêvîdarim hîn hemî pêk ve bişê çadirekê danin. Vêre ez daxwazê ji Yekgirtû dikim. Vêre ez daxwazê ji hel berey helwêst dikim yan ew ê Mamosta Bedelî wan yê neweyî niwê. Yanî me hindek enda perlemanê teyn çendîn carayê sicim bî sera sera van çalakê yekî ji wan Mele Şivan, Bedel Berwarî. Rast e ev rû çibûne Silêmaniyê destxweşiyê li wan dikim belê tu vêt hîn pêşeng min di vê şûrê de li Dihûkê a nûke ji ber ku hîn perlemantar in xelkê dengê xwe yê daye hewa ji ber van tiştan. Vêca pê min gelek Pê baş e ku endam perlemanê Yekgirtû yê yê helwêst yê yê Neweynuê bibine pêşeng li gel çend mamosta û fermanbera û bihên çaderekê danin û mangirtinê dest pê bikin bo wergirtina mafê xwe. Yanî ev e bo min Yanî biçîktirîn daxwaziya û daxwaziya her mamostayekî fermanberekî ye ku ev perlementare bihêne pêşiyê ew êdî jî li gel wan biçin. Neçûna wan û beşdarî nekirina wan û sazkirina wan nesazkirina wan bo bo van çalakiya delaletê hindê ye ku ew peymanê dayne dengderê xwe tirazgû nebûn gel. Razgû nebûn. Eger deroke hêne ser cadê ew jî li gel wan. Ez hêvîdar im. Mamostayê me, fermanberê me li banga Encûmenê Sertaserî bên û girava birsîbûnê saz bikin Dihûkê û mecne vê desthilatê êdî bes e. 21 miaşê me hewayê dixwarîn, 17 miaşê me bi kêmatî ve hewayê dayne me. Êdî bes e xelas. Çendîn kesayetî û rêxirawa û siyasetmedara bangê belave kirîn û daxwaza daxwaza vê desthilatê ye kirî ku ku miaşê tewa mafê tewa bidene hewa. Destxweşiyê li wan kesa dikin, li wan rêxirawa dikin, li wan kesayetiya dikin bes em dixwazîn hêşta xelkê dî bihête ser xet, siyasiyê dî bihêne ser xet, hunermend, nivîskar, yanî min ev rike beyannameka kak Edhem Barzanî dît bi rastî keyfa min gelek hat. Hêvîdar im gelek kesên dî yên siyasiyê tên li Kurdistanê. Eger neşên beşdarî xwepêşandanê bin yan grava birsîbûnê bin yan biçine ser cadê, çê bi layanekên beyannamekê belav bikin. Yanî ez hêvîdar im xelkê me Êdî yê hişyar bît, hêvîdarim xelkê me vê zulmê êdî qebîl neket, bes e me gelekî axaftî, me gelek tiştê digotîn û me gelek tiştê bi hewa eşkera jî kirîn. Bêje ev bêdengî hewa bila bes bîtin, ev di bêdengî hewa bila bes bîtin. Nûke herekek ya Silêmaniyê çê bî dijî vê desthilatê û ev ê herekê dengê veday, hêvîdarim mamosta û fermanberê Dihûkê piştgîriya vê herekê bikin û bihêne ser cadê û mangirtinê bikin û daxwaza mafê xwe bikin. Ya ev rike daxwaza mafê xwe neket, sibehî de ev destxelate zarokê wî jê wegirin newî dest newêrî dibêjîte ne. Yê daxwaza mafê xwe neket heyvê xirê şû ket û serê heyvê êk filis wernegirîtin. Sibehî dê desthilat tiştê xirabtir beramber wî ket ji ber ku dê bêjit ev kabra yê razî ye, wî yê bêdeng e, eger yê razî bêdeng neba da axivît û qebîl nedikir ev tişte. Hêvîdar im hîn hemî pêk ve xwe bikene êk. Eger hîn bi hezara jî nehêne ser cadê babû 20 kes, babû seh kes, yek girtû, çar endam perlemanê di xwe vireke, çar rêxrawê di xwe vireke, Seydayê Bedel destxweşiyê te dikim tu çûye Silêmaniyê bes cihê te Dihûk e ne Silêmanî ye. Kak Sîpan Amêdî cihê te Dihûkê ye ne Silêmanî ye. Her wisa Mele Şivan hîn sê endam perleman in. Hîn ev sê gelek carê te tîne girtinê. Kerem ke hîn her sê bibine pêşeng û çar mamosta jî gel xwe bin herin herin çaderekê darin. Herin çaderekê darin wa girtinê bikin. Herin daxwaza mafê xwe wî xelkê bikin. Daxa carek alî bawerî pawa bê denga bê te hewa. Me ne şivan. Te 18,000 dengê birîn. Ewa 18,000 dengê da te tu daxwaza mafê wa bikî. Tu mal verî işte xwarê çê. Tu mal verî here tu tune rîne xwarê. Çaderekê bike tu tune here babu. Dama bawerî te bêt. Dam zanî ku tu yê diristî perlemanê qifil kiriye. Kes tê ve nîne. Nûke mangirtina heyî. Grava birsîbûnê ya li Silêmaniyê. Mamostayê yê têne ser cadê. Dê kerem ke nîcî herin. Nîcî herin, herin, herin pêşengiya xelkê bikin. Dê kengî, kengî pêşengiyê bikin, kengî, bû kengî ye. Ji lewma ez bêjim yê dîfaeş mafê xwe neket, dîfaeş mala xwe jî naket. Dîfaeş eyalê xwe jî naket. Yê bêht pariyê devê te bînte derve tu yê bêdeng, dihêt destê zarokê te jî girî tu bet tu yê bêdeng. Dihêtin tehdaya şerefa te jî ket tu yê bêdeng. Bêje rabine ser xwe û bêjnê êdî bes e Me mafê xwe divêt. 21 heyva hewa miaşet me ye dixwarîn. Êdî bes e. Spasî hewa dikem û bimînî di xêr û xweşê de.